Gera min li bajarê Amedê berdewam e bi hunermendekî hêjayê bajarê Amedê. Yek heye ku dengek ji dil e. Yek heye ku dengek ji kezebê ye. Yek heye ku wextê ku dibêje ewha aliyekî kezeba te dibe çiz ew deng İbrahim Candan e. Te diye çiqa xweş wiha li min dinêre. Oy tu çiqa şirîn î. Xêr hatin ser çav. Wey ser çavê min. Ser çavê min. Di rojek wiha de şevekî wiha mubarek de ez li mala te me. Bi rastî jî mala te wek mala her kesî ye ji ber ku mala hunerê ye. Kî ew hat ser rê de derbas bû tê awa rûdinê sohbeta xwe li gel te dike û ji vê dengê te yê xweş stranan guhdarî dike. Îro jî bû nesîbê min. Niha temaşevanên me jî guhdarî dikin. Tu çawa yî? Hal wextê te, wez'ê te, moralê te çawa ye wek hunermendekî Amedê? Elhamdulillah jiyan lê bê şer û bê pevçûn be jiyan gelek xweş e. Lê meriv xemgîn dibe. Belê. Ji ber çi? Ji ber ji ber çand û ber pêvajoya welat û derdor, der û cîran meriv pê xemgîn dibe. Lê tu jiyana min taybet bipirse elhamdulillah. To nebîye ne, bi nebîye ji xwe dilîzim. Û saza min e hevalekî dost. Û qewlê hawê te go û Remezanê jî wextê rojiyê ye. Bê guman mêvanê min ê fitariyê bê mêvan tune. Ez ser cadê disekinim, mele bal dide. Ez hêviya me dibim ya Rebî hema mêvankî bibînim em vewre fitarî vekin. Xweş derbas be elhamdulillah. Xweş derbas be gelek baş e. Xwedê emrekî dirêj bide te. Mamosta stranekî Tirkî çêdikî an jî Kurdî çêdikî kîja stran zêdetir tu dibêjî a wala ev çêbû, ev stran çêbû ji kaniya dilê min hat, bi hestê min hona, min bi reng û dengê xwe karî ez vê berhemê derxime holê Kurd, Tirkî ya Kurdî? Bawer bikî kek Mêdî yanî ji mir ziman ne cuda ye. Yanî ziman her zimanekî bi gora niyeta min her însan e. Bi her du zimana jî hêzê giran û balkêş didin. Divê ku te bersivekî wiha cewabekî wiha nedan Xwedê jê razî. Ne? Meriv xweş bijî. Her du zimana jî çi dibe bira be wextê. Te xewnê xwe kurdî dibînî yan tirkî? Wela her du jî ez dibînim. Her du ez dibînim. Tu çêrê xwe kurdî dikî yan tirkî? Bi her duya. Cana Tu tam bûyî melez ez benî. Tu tam bûyî melez yani. Ew bî ne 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 ji wî. Lê ji xwe çîr ji hunermenda re gelek eyb. Çawa Xwedê jê razî wela çêr. Tu ne hezroyî. Ez hezroyî. Ma di Amedê de bi qasî hezroye çêrê xweş û estetîkî. Lê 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 wî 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 avê min nexwarî ha. Wî ava hezroyê min nexwarî. Wer ava ava diya Amedê min xwarî. Wellahî yanî çêrên hezroyê wisa orjînal hene çêr û sixêv ku dibên dijîn. Bi zêr û zeber. Wellahî wextê ku didin tu dibêjî ya Rabbî ev çi ev çi afirîneriyekî mêjî ye maşallah metaforekî çawa ho afirandiye. Lê îja qisa gotî fîlozofeke Almanî ye li ser ziman vê dibêje dibê heger ku hûn dema ture bûn aciz bûn we bi kîja zimanê çêr kir ew ziman zimanê wê yê dayikê ye. Mamosta hêja ka wî tembûra xwe Bigire bi destê xwe ez ji te daxwaz bikim yê Seyda Cîgerxûn. Ew Gulfiroş. Gulfiroş. Ez ji xew rabûm Gulfiroş ektî. Ez ji xew rabûm gulfiroşek dî. Gelek çabum gul bedel dedi. Gul bedeldi Bir gelek çabuk Gul bedeldi Gul bedeldi Li kevoka gulfiroş ka gule xwe nabînin Li kevoka qemhorî hor zerê gulî morî Min got ji mirina binalê mixabin tu çi zor. Got ji mirina bûna lê mixabin tu çi zorî Min got ji mirina bêna lê mixabin tu çi zorî Min got ji mirina bêna lê mixabin tu çi zorî. Ragê te nezer bike lê tê nebînî roj û sal. Hayo Xelkê te nezer bike lê tê nebînî roj û sal. Xelkê te nezer bike lê tê nebînî.